Encumena Wezîrên Rejîma Sûriyê pêkanîna komîtekê ji bo asankirina prosa vegerandina penaberan ji bo Sûriyê îmze kir. Ew jî piştî destpêşxeriyeke Rûsya bi heman awayî ku her du wezaretên berevaniyê û derveyên wî welatî berhev kirin. Navenda Rûsyaya pêşwazî û belavkirina derbeder û penaberan û bingeha hevrêziyê ya hevbeş derbarê vegerandina penaberan li Sûriyê civînek li dar xist û Wezareta Berevaniya Rûsyê daxuyaniyek belav kir têde got ku serokên şaxê xalên derbasbûnê yên Sînorî, Nesîb û Duwalî û Salihiyê raportên derbarê rewşa meydanî di civînê de pêşkêş kirine. Ji aliyê xwe ve rêveberê Ewlehiya Giştî ya Lubnanê got ku erk û karê wekû şandeyê taybet yê serokê Komara Lubnanê ji bo Şamê tenê ji bo vegerandina penaberan ji bo Sûriyê ye û hevrêzî li gel desthilatên peywendîdar û rêxistinên navdewletî yên li Lubnanê. Serokê Hevpeymaniya Niştimaniya Opozisyona Sûriye Abdurrahman Mustafa daxwaz ji Yekîtiya Ewropayê kir ku ji bo redkirina projeya Rûsyê ji bo vegerandina penaberan berî pêkanîna veguhestina siyasî li Sûriyê û amaje derbarê pêwîstiya kar di destpêkê de ji bo bi destxistina jîngeheke ewleh û guncaw ji bo vegerê kir.